Me ji bal dûrî wecihê te dehda û û dişe sêşema û pênşema tê û bi Xwedê carna jê 10 roja 15 roja nayê va tije kurm dibin û wellahî ji pêşiya jî em renazên vê şer'a viyarî tije bûn alemê ji xwe re me re avêtin wir mêrik hat xeyûdî heya şûştin heya rê dan hevdû heta kisekinî bi Xwedê em ji ber zibalê em îdare nakin em ji ber ber pêşiya nema radizê. Wê bên dizanî çilo dikin bê mana wê rajên ê ser ser wê ê binî jî wê ciyê wê dibihêlin. Wê wê zibalê ciyê wê dibihêlin. Piçkî kevirik tozik tê de bî wê zibalê nabin. Wê zibalê ciyê wê dihêlin. Ama çoçoçoyî nabin wallah. Ma kamê çilo bikin ji wan a. Ez ji sûka Hetînê me, navê min Selman Mîrza ye. Ev gemara li sûka me ku her yek şûna xwe bide hev, em taban di sûka Hetînê de ne, em tê dişixulin. Gemara ku şûna xwe dihêlin, esir ji ba Xwedê her lehd eca ji me radibe û vê gemarê gişî li me vedihewîn. Her yek raj ji gemara xwe têxi kîsa de, Ev gemaro li me kom nabe. Û tê ca esir wer lê biner, meselê bine wer esir 5 deqa werin lê binerin, bê çi qey ecac radibû, çi qezba radibû û bê ev gemara gişt wezee. Yanî her yek têxin kîsekî di kîsên wan tije nabe. Û ca wê li vê şer'ê her rû bê ev gemara ye. Ev gemara xweşik lê miqate bin, gemar li vir jî kom nabe. Ana gemara li vir kom bûye, ev du imal in. Du imal tenê ka wê ji vir re çi bikin? Yanî em ê ji giştî destê belediyê xînin. Ma belediyê çi bikû çi neke? Ev însanê her yek ku ra ji komê xwe û bide bide deynî ser hev têxi kîsa di wê giş xwe giş bimeşe. Beledî di isbu'ê de hema teqrîben çar roja pênc roja tê paqij dike. Tê cem me paqij dikin. Yanî tim sûka me paqij e bes roja lehdê nayê wesifdan. Roja lehdê gemara wan ê eswaqa giştikî şûna xwe dihêlin. Bi derbkê nadin hev. Yek tenê bi mesûlî re najidê. Ji xwe heqê evana mixalfe bibin. Her yek ji tiştê wilo li ser bisekine. Xwedê law zibal nayê. Xwedê zibal belkî ev meha eydê çêbûyî zêde jî di neqla hatiye. Û xwedê îro belkî ev îro 10-15 roj jî nehatiye. Û xwedê yanî kurm dikeve dê, mêş dikeve, mêş tên pir dibin, nexweşî çêdibe, adizî çêdibe, cîran davên ber deriyê cîran diqeherin, adiz dibin. Wela em dixwazin daxwaziya me ma roke rê rokê ne, me her du roja roja siya jî bê em qayîl in. Xwedê vê sibê ez çûm min firnê nan, min ji xwe du kîs bi xwe re birî heya bûya nê min bi xwe re birî min zibala xwe avêtî, min kirî hawiz de. Ê kurm têne û mêş têne, paqijî ne yanî paqijî kurm xwe çik jê çêdibe, nexweşî jê çêdibe. Erê bi Quran cam daxwaziya me ma hema her du roja roja siya jî bê em em razî ne. Em dixwazin paqij bûn xwedê em em dikin kîsa bin devê kîsa jî digirin û tên jî vedikin wa teneka meneka jî jê derdixînin yanî şer'ê tê de dihêlin. Bavo ji te re bêjim ji bona ev Beledî teqrîben ev di ev di în nehatiye harê û bêhna vê bêhnek nexweş yanî wilo derdikeve alem aciz e. Ev yanî tu dibînî tiştên wilo tê yanî dev der zisana dikir yanî dev dev li wan dikir kes nizane bê çi heşere ne yanî. Tişt nexweşîn gelkî nebaş tên kes pê nizane. Wellahî yanî ev sûreta ya yanî ne merxûb e. Ne merxûb e. Yanî em ricayê dikin yanî bera piçkî nirîna wan hebin ser vî sûretî û nexweşîn gelek bi dû vê ehmala ha diheyê. Yanî ehmal ne baş e. Bera îşraf bikin ser. Zibala ku çêbûyî gelekî yanî tirakim çêbûyî. Îcarê ev ya kaştexaliya me û lê qate bin nexweşîn jê çêdibe kes nizane bê çi nexweşîn jî. Mesûd Yûsif cîgerê Şaredariya Bajarê Qamişlo niha ji bo paqijiyê tensîqa me bi mecalisê taxa re çêdibe, heft tax di hundirê bajarê Qamişloyê de ne. Lê weke di milê pratîk de niha taxa Hilêliyê me ew tensîq çêkiriye, me aliyat dewrî wa kirine. Îmkanat, mehrûqat, fon ev timam şaredarî pê dirabê. Lê weka tax ew birêve dibê, ew dişopênê, bi komînê xwe re tensîqê dikin, gaveke pîroz e rastî. Eynê di wê demê de nîqaşek bi taxa Cûdî re çêbûwe, bi taxa Xerbî re çêbûwe, demê pêş de em ê wa gava biavêjin. Di milê karê rojana de kar berdewam e. Gelek ferq çêbûye, yanî hûn jî di nav bajêr digerihin. Lê em bêjin gihaye wê asta serê 100% na hêj me re divê. Ew bernamicek me bi şaba paqijiyê re me nîqaş kiriye. Berdewam e ew bernamic. Niha eynî di wê demê de pirsgirêkê me û êşê me ev meselê me kebata ne, em hewl didin û em serê dişuxulin. Nêzîk ne dûr ew jî ê çareser bibe. Bêhtir taxa Cûdî vê êşê dikişêne rastî. Em hewl didin ew jî çareser bibe. Wekî dî kar û xebatê got bê niha gelek hemlatê paqijiyê çêdibin. Mînak îro li mezarê şehîda çêbû meclisê malbatê şehîda tensîq bi şaredariyê re kiribû, bi trafî re kiribû, bi mecalisa re kiribû. Rastî ew jî gaveke pîroz e. Asayîşê trafîkê jî hemlek lê çêkiribû. Di hundirûyê taxa de jî hemle çêdibin. Em dixwazin bidine xuyakirin şaredarî tena xwe nikarê re jî vî barî. Divê em û gel tev de em karibin gavekê biavêjin û gelê me înşallah texsîr nake û ew şiyarî çêbûye rastî ino em em û şaredarî hevdu dikemlin belê. Niha rojê nîzikê 300 tonî ji vî bajarî tê hilandin. Rojana rojana rojana. Ez bêjim endamê paqijiyê tena xwe karin ne rast e. Divê milet arîkar bê. Cihê çopê ê ku şaredariyê daye xuyakirin, hawiya, em hewl bidin em çopa xwe neavêjine erdê, em di pencerê seyara re em kîsika neavêjin, tendurê taxê de em wilo bi rengekî eşwayî ji tabqê çara neavêjin. Ev timam ber çavê me çêdibe û ragihandin dibîne yanî. Ev şiyarî jî me tensîq mecalisa re kiriye, cihê eleqedar ragihandin ino ev hişmendî were guherandin. Yanî em xwedî li bajarê xwe derbikevin û timam hevdû re arîkar bin heta em bikine wê astê belê.